Dem baş temaşevanên hêja, ji bajarê Hesekê heyanî cihê ku hûn lê ne silav ji we re. Me îro berê xwe daye bajarê Hesekê, em ê pirs û xelatên ku me amade kirine bi xelkên wê re parve bikin. Me mijareke hêja amade kiriye, em ê vê mijarê piştî danasîna pirtûka xwe ya vê hefteyê nas bikin. Yek ji cûreyên wêjeyê ku xwe berdide nava hest û wijdanên mirovan, helbest e. Helbest ne tenê li hev anîna çend peyvan e û raxistina wan li ser rûpelên tazî ye. Lê belê rêzkirina çîrokan bi awayekî xweşik û hûnandina wan di nava hevokên nazik de erka helbestê ya sereke ye. Helbestvan Aras Hiso jî yek ji van helbestvanan e ku bi awayekî rind ramanên xwe yên derbarê hemû mijarên jiyanê de bike helbest û di pirtûka bi navê Ji Qehra Guliyên Te de kom bike. Pirtûka Ji Qehra Guliyên Te helbestên helbestvan Aras Hiso dihewîne. Ev helbest bi giştî mijarên têkildarî jiyan, welat, xweza, êş, kêf û hemû rengên di jîngehê de hene derbirîn dikin. Bi hestekî pak û wijdanekî rehet hatine hûnandin û rêzkirin. Bi şêwazê helbesta nûjen û bi zimanê kurdî zaravaya kurmancî ev helbest hatine nivîsîn. Nivîskarê pirtûkê vê pirtûka xwe diyarî giyanê Şehîd Viyan Amara dike û wiha dibêje, Keça Gulîreş. Ez ê peravên bîranînên te bibim çîrokbêjê vî bajarî. Lê êdî ez dizanim tu çi wî. Ez ê çîroka te li baskên hevokên Kobanê siwar bikim û derbasî nava firişteyên te û nava asîmanê welatên bêxwedî bikim. Pirtûk ji weşanên hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê anku Hererekê ye. Di sala 2019 de bi alîkariya Desteya Çandê ya Herêma Cizîrê hatiye çapkirin û weşandin. Dema ku behsa stranbêjiya kurdî tê kirin, nabe ku navê Eyşe Şanê neyê ziman. Eyşe Şan di demeke herî zor de hem li hemberî zordestiya dewleta Tirk a faşîst û hem jî li hember hişmendiya zilam a hişk ku li ser civakê serdest bû, serî hilda û bi hunera xwe dikarîbû navê xwe bi tîpên zêrîn di dîrokê de bineqişîne. Wê îro mijara xeleka me li ser hunermenda qedirbilind Eyşe Şan bê. Pirsa me jî bi vî rengî ye. Eyşe Şan di kîjan bajarî hatiye dinê? Em ê vê pirsa xwe derbasî nava xelkên Hesekê bibin an binêrin bi kî bersiva rast didê û ya şaş didê û niha jî em gera xwe dest pê bikin. Ew merhebe ji we re. Hûn çawa ne? Baş, ez pirsekê ji we kim. Bêj. Ê, beriya ku hûn ekî de berê we li male ne? Erê were berê we li Erê, male. berî hûn her malê pirsekê ji we bikim. Bêj. Tamam. Navê te bi xêr pêşî? Navê min Basil bi xwedê. Basil. Hevjîna te ye? Navê te bi xêr? Gulê. Tamam. Ev jî lawkê we ye? Navê te çi ye? Bê baran. Baran naştexlê baran. Tamam ez ê pirsa xwe ji we re bêjim ez wextê we jî zêde naxwim. Adî. Tamam. Eyşe Şan. Min nas dikin. Erê Eyşe Şan. Eyşe Şan nas dikê. Eyşe Şan nas dikê? Tamam. Eyşe Şan kîjan bajarî çêbûye hatiye dinyayê? Xwedê em nizanin. Li Bakurê Kurdistanê? Erê Bakur e rast e Bakur e. Ez ê çar bersiva ji te re bêjim û tu yekê bineqê tamam? Bêj. Yanî ixtar îcaba sehîha. Erê erê. Tamam. Nisêbîn, Mêrdîn, Batman, Amed. Ez mim Amedê yî. Wa. Ha. Wilo li ber guhê te ketiye? Wilo ber guhê min ketiye ez mim ji Amedê yî. Tu dibê çi alîkariya wî bike? Ê. Me got Nisêbîn, Mêrdîn, Batman, Amed. Ew dibêje Amed. Ew dibêje Amed. Amed. Ê? Erê alîkariya wî ke ka hûn ê xelatê bistên yan na? Ez hûn ji Amedê yî. Ê? Ew dibêje yan Nisêbîn ya Amed, tu dibêje Amed. Bera ew yekê bêje ez yekê bêjim. Xe em min got Amed bera ew Nisêbînê bê. Yanî belkî yek ji wana rast derkeve û xelata xwe bibe. Erê welleh. Tu jî dibê Amed. Amed. Erê welleh. Tamam. Yanî tu alîkariya wî dikê. Tamam. Hûn ê serê bimînin. Em ê ser bûyîn xelas ev. Gotina me ev e. Erê walla. Baran naşta nexwe min ji Baran jî pirsîba. Baran. Baran Wa, ê baş e. Temam nê serê bimînin. Em ê serê bînim çav kir. Tamam baş e bersiva we rast e. Bersiva we rast e. Amed bersiva rast e. Ez ez herkê xelatekê bidim we. Tamam ev ya te û ev jî ya te. Pîroz bê li we. Hûn bi xêr biçin. Oxir bê. Ser çava. Berramê pirsa me xelata we ser Stêrk TV. Merhaba ji te re. Çawa yî merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Halê te çi ye? Navê te bi xêr? Ebû Şakir. Ebû Şakir. Tu li vê derê bi cihê te ye? Elhamdulillah. Ev goşt hemiyê te ye? Elhamdulillah. Ji bo wê tu qelew bûyî. Egî tu goşt dixwî. Elhamdulillah sax be. Sax be. Ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem be. Tamam. Çara xwe vê xwî wana. Ê? Na bihêle heta em xilas kir. Kerem be. Eyşe Şan. Tamam. Tu nas dikî? Wellahî min pê bihîstiye. Ne maqul e te pê nebihîstibî yanî çê nabe. Ana ez esmê tembûrê min. Eywa tembûrê Ez esmê baxlê min. Erê. Li Amûdê me eslê min. Te nas kir û ev vir dişixulim. Eslê xwe tu ji Amûdî? E. Te nas kir. Bes mumkun yanî min stranê nesemî ez pê yanî pê bihîstiye. Stranê kev stranbêjek kev ne. Nema te bîra min ez rastî bêjim. Tamam ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Û tu jî yekê bêje. Tamam tu şansê xwe. Tamam Eyşe Şan li kîjan bajarî hatiye dinê? Yanî li kîjan bajarî çêbûye? Ji kîjan bajarî ye? Ez navê çar bajara ji te re bêjim tu bineqî. Bêj. Tamam tu şansê xwe here. Tamam. Nisêbîn, Mêrdîn, Batman, Amed. Çar bajar min ji te re gotin. Tirkî ye. Her ji bakur e û her çar bajar jî bakur in. Tamam. Nisêbîn te got ku? Nisêbîn, Mêrdîn, Batman, Amed. Walla dibêjim Amed. Tu dibêje yan? Walla teweqatê min. Teweqat. Birde birde. Jê behket. Yan ew yan biguhar. Ji ber bêj. Merhaba ji wer. Belkî Amûdî ye. Wallahi ez dibêjim ji Amûdê. Ji Amûdê. Ez na na. Ez dibêjim na ji Amûdê çêtir e. Ka ada wî çi yani. Erê bize te got çi? Ê wallahi yani ew Amed nişti nişti. Yani tengî bide dû belkî derkeve ji Amûdê ya. Em jî dixwazin. Ez dibêjim ji Amedê. Amed. Ez dibêjim. 100%. Miye bil miye. Got rast bez ê xelatkê bidim te. Ya Sûdî. Şaş be ji xwe te çû. Şansa te. Buksal bexir, söyle qesabî. Te qesab cira me nexweş e kêratê. Temam te Amed. Cewab nihayî. 100%. 100%. Xweş ew bi xwe ye. Bi xwe ne ola? Ew bi xwe ye. Ya Sûdî. Ya bijî ji te re. Ser çavê min. Ji Amedê ne ji Tambur Amedê. vira be min ji te lê xistana. Erê ma ne şansê me ye mana. Yala careke din. Em jî xelatekê bidin te û em ê herin. Bên xweşiyê de. Xatirê te. Tu dikarî çixara xwe pê qeydê bixwe. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Halê we çi ye? Hûn baş in? Cem we rûnin. Hûn min ê me bihewînin. Kî ji we jê hatiye em pirsekê jê bikin? Bi te bixwe kî ji we jê hatiye? Xwedê wekîlê te bi jê jê hatiye tir tune. Wa ka navê te bixwe em ê navê we hemû nas bikin pêşî. Navê te bixêr? Navê min Saad. Saad. Navê te? Navê min Micwel. Navê te Micwel û navê te? Ekrem. Navê te jî Ekrem. Ez ê pirsekê bikim. Temam. Û ka binêre kî ji we bersivê bidê. Em binêre kî ji we jê hatî. Di aliyê hunerê de kî ji we jê hatiye? Aliyê fen, stranbêjî, dengbêjî yê kevin. Ew wallah hemû berê xwe din te dibêjin tu jê hatî. Temam ez ê pirsa xwe ji we bêjim. Eyşe Şan li kîjan bajarî hatiye dinyayê? Belkî li Tirkî bû. Erê li Bakur e. Kîjan bajarê Bakur? Tamam ez ê bersiva ji te re bêjim û yekê bineqê. Çar xeyaran. Tamam. Nisêbîn, Mêrdîn, Batman, Amed. Belkî li Amed. Ê? Amed e. Amed. Wa. Hûn dibê çi? Ê min ez bêm Batmanê. Tu dibê Batmanê. Û tê? Ewî got Amed, ew got Batman. Wazê bersiva ji te bicî belkî te dengê min nekiribê. Nisêbîn, Mêrdîn, Batman û Amed. Batman e. Batman. Ê te? Ê te jî Batman û ê te tenê Amed. Em got Amed e. Te li serê bimînê. Wala li serê bimînê. Ê te te li serê bimînê. Naguherî. Ê te? Naguherî. Wa. Tamam bersiva kî ji we rast be zê xelatê bidimê. Çê dibe? Ji xwe bersiva we hemû jî şaş be ji xwe. Xwe tê tê pişta xwe bidim me bimeş. Pişta xwe bidim we zê herim. Ez ê bersiva rast wer bêjim ez zê herim. Lê ma yekî ji we rast bê ez ê xelatê bidim. Tamam. Hûn ê ser bersivê xwe bimînin. Evet. Tê jî serê xwe bimînê. Tamam. Wek ereba got cewab nihayî. Cewab nihayî. Ya te Erê wala tê jî serê bimînê. Ser ma na merkê Kurd xayşey serî uşk. Erê wala rast e. Ne ne Rast e. Erê wala. Tamam. Destpêkê ez hatim, we got ew jî ê jî hatiye ne? Na bi rastî jî ew ê jî hatî derket. Ew ya rast got. Amed e, bersiva rast Amed e. Erê, ji bo ez jî xelatêkê bidimê. Tamam, kam xelatêkê bidimê. Tamam, kerem em jî xelata me ji te re pîroz bê li te û em bimînin di xweşiyê de, em kêfxweş bûn hûn dîtin. Xatirê we, bimînin di xweşiyê de. Merheba. Çawa ne? Baş im. Ez pirsê ji kî ji we bikim? Tê ew. Ê? Tê. Tamam, navê te bixêr? İlham. İlham. İlham tu li vir kar dikî? Li vê dera kar. Tu jê hatî tu ne jê hatî? Tu karibê jê hatî, tu karibê ne jê hatî. Keka bêje em ê bê jê hatî. Tamam. Erê, ez pirsek ji te bikim. Bik. Tu zanî bê zê xelatkê bidim te. Tamam. Tamam. Û tu nizanibî? Got tu nizanibî? Tu nizan, ez nizanim. Tu xelatê nakim. Ez ê bersiva rast ji te re bêjim. Tamam. Eyşe Şan. Nas dikî? Eyşe Şan. Stranbêjeke distrênî. Ez nas dikim. Tamam. Ji kîjan bajarî ye ew? Ew ji ya Entabê ya Diyarbekir. Yek her du. Tamam. Ez ê çara ji te re bêjim. Tu yekê bineqî. Çê dibê? Tamam. Nisêbîn, Mêrdîn, Batman, Amed. Ew Nisêbînê zin. Wa. Virde virde. Virde virde. Te destpêkê got çê berî ez te bêjim? Min got ya Entabê ya Diyarbekir. Û min çi got te? Ê te te got ê Nisêbînê ji cim Tirkî nêzîk e nêzîk Diyarbekir e. Ê ba min nav de gotiye ji te re Amed. Amed û Diyarbekir ne yek e? Deya nizan. Amed û Diyarbekir yek e mane. Nizan. Amed dibê li hal Diyarbekir li hal. Kî şer gotiye? Kî şer gotiye? Na, î goşter gotiye şaş dike. Pê bihîstî. Na, î goşter gotiye şaş dike ya. Te got çi? Ez dibê Diyarbekir. Amed yanî. Na ez bizim pirsa xwe bên ser vê. Amed û Diyarbekir yek e ne yek e? Veya nizan. Yek e. Yek e. Tamam min nav de jî gotiye Amed. Ew e ne ew e? Ew. Sedî sed. Sedî sed. Ma mijder anî nêzîk. Ê te got mijder got Entab ya Diyarbekir yek e. Ê ew e. Mijder got Amed. Yani texmîna min Diyarbekir. Tamam. Ji ber ku destpêkê te jî te got ez ê vê firsetê bidim te. Ya dawî tu mîne ser Amedê? Ji ber xelat ke serkevî ne ji ber tiştekî. Erê bom te nexisirîne. Na na ez naxisirîm. Tamam ji bersiva te rast e Amed e. Rast e ew eynê Diyarbekir bes navbeyna Kurdî Amed e. Ji nav me nehedikînî. Tamam ez ê xelatê bidim te kerem bik. Pîroz bê li te. Destê te sax bin. Spas dikim xatirê te. Sağ. Merheba ji we re. Min çawa ne? Hûn baş in? Halê we çi ye? Ka ez pirsekê ji we bikim. Kî ji we jî hatiye? Walla kurkê te tu sibê ez kevin ez kevin nav we de kevin qeba we de ka kî ji we jî hat. Navê te bixêr? Ezîz. Ezîz navê te? Maher. Maher. Walla navê te Maher e gerek navê xwe bêlo. Erê ez ê pirsekê ji we bikim. Tamam. Hûn her du jî bersivê bide. Çê dibe? Çê dibe. A. Kî ji we rast got ez ê xelatekê bidim we. Xwe we her du ey şaş kir ji xwe musîbe ye. Tamam. Eyşe Şan. Li kîjan bajarî hatiye dinyayê? Eyşe Şan. Te pê bihîstiye? Stranê godar kî? He, Eyşe Şan. Tamam. Ji kîjan bajarî ye? Yanî kîjan bajarî çê bûye hatiye dinyayê? Hinkî pê fikir heta zorim te. Li Wanê hatiye dinyayê. Li Wanê. Ez ê bersiva ji te bêjim. Bêje. Ez ê çar xeyarata bêjim û bineqînin. Çê dibe? Tamam. Nisêbîn, Mêrdîn, Batman, Amed. Amed. Dê Amed. E. Tê. Batman. Batman. Amed. Ez ji we dipirsim. Amed. He? Ew dê Amed. Û tê. Bersiva dawî ye. Batman. Batman. Wê Batman. 100%. 100%. Tê. Amed. Amed. E. Ya xwe nayên xwarê ya. Tam ya kî ji we rast be ez ê xelatê bidim. Û ji xwe hegeya we her du ayî şaş be ez ê bersiva rast ji we re bêjim. Ji xwe bi dîtina we em kêfxweş bûn rastî. Ey wey sal. Tu ser ya xwe bimînê? Belê. Tu ji ser ya xwe bimînê? Temam. Temam. Te destpêkê got ku ew jê hatiye. Xurt e û axe ye. Ne maqul bersiva wî jî şaş be lo. Bersiva te ya rast e ji Amedê ye. Erê. Te bersiva xwe şaş got. Tamam. Ez ê xelatekê bidim te. Tamam baş e. Em vê xelatê jî bidin te û pîroz bê li te û destê we sax be. Xatirê we bên xweşiyê de. Ê tu sax bê tera bê. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Halê we çi civata we xweş em cem we rûnin? Ê na ez ê rûnim ez ê pirsekê ji we bikim. Kî ji we jî hatiye nav we de? Ê em naşkîne? Ê kî ji we jî hatiye? Ê pirs pirsek hunerî. Ê ew we jî hatiye. Ka ez bêm cem te. Ka ez kursiyê xwe bînim cem te. Na na ez ê bêm ez ê bêm cem te. Kerem bikin. Kerem bikin. Ê? Pirsa te karibim baş. A tê karibî. Navê te bi xêr? Navê min Faîq e. Navê te Faîq e. Erê tu çi karî dikî? Xwedê ez ji xwe re ticareta seyara dikim. Ha tu kar ma karê hunerî nakî? Na. Ha wilo berê me dan te me got helbet tu hunermend î. Ka bêj belkî hema em. Temam pirsa me ser Eyşe Şan e. Eyşe Şan min pê bihîstî bes ez nizanim yanî çilo ez ê ji te re bifesirînim ez nizanim. Temam ez ê ez ê pirsa xwe ji te re bêjim û ez ê çar bersiva jî ji te re bêjim û tu yekê ji wan bineqînî. Ma ji wilo hêsantir. Ma got bersiva rast ji te re bêjim. A rast min bêj ma ji te re bêjim. Ez vê yek carê ne. Tamam Eyşe Şan li kîjan bajarî hatiye dinyayê? Yanî kîjan bajarî çêbûye? Ez navê ji bajara ji te re bêjim? Bêj. Tamam navê çaran. Mêrdîn, Nisêbîn, Batman, Amed. Wala ez bê belkî Mêrdîn be. Tu dê belkî Mêrdîn bê. Mêrdîn be. Wa. Birde birde. E? E? Havayê te dibê Batman. Tu dibê Mêrdîn ew dibê Batman û me çar dane te. Ka bêj a çara çi bû? Nisêbîn, Mêrdîn, Batman, Amed. Amed, Amed. Tu hatî Amedê? Ez bê Amedê. Wa. Çima? Ez wilo ez bê qey Amed be. Birde birde. Na. Ew Amed. Ya hevalê te di. Hevalê te di Batman. Ew bi emir ji mestir belkî bêtir zane. Tê biyayî bikê? Na ez ê a xwe bikim. Biya xwe bikê ne? Ê? Ez Te dibê çi? Te dibê çi? Te dibê çi? Biz seka me barî te dîjbî. Te jî di tu wek wî diçê. Û tê? Xwedê hema ez jî wek wî na. Wa. Û go şaş bê? Şaş bi jî bela. Xwedê şaş bê ez ez bi latim zê heqê xwe jê bisêm go şaş bê. Heq heq di nav me tune yî. Wa. Bela Batman bê. Bela Batman. Xelas. Tu ji Amedê hatî Batmanê. Xelas Batman. 100%. 100% inşallah. Û şaş bê tu naqeydî. Na nas çima bixeydî? Wallah min got belkî tu ji me bixeydî ez nizanim. Yanî karkî ne hunermendî ba belkî me cewaba te bêtir daba. Na îro îro mijara me hunerî ye. Eya sîdî saeta we xweş. Wey disabê. Xelas ya dawî. E. E o havalî te li vê derê bal ke dibê Amed. E. Na ya bo na. E min wek gotin. Xelas wek wa. Ha wek wan û ez jî qerara wa rem. Tamam. Wa dawî qerar da Batman e. Bersiva rast Amed e. Amed e. Erê. Tu ba te ew got dîzê tu jê vegeriya mane. E ne min got bi emir ji min meztir in ekîd ji min bêtir zanibin. Ji Amedê ew li Îzmîrê wefat kiriye. De saeta we xweş, destê we sax be, bi xatirê we bimînin di xweşiyê de. Ê min ê xelatek daba we. Wek te da me. Xelata te hat ji me. Wey tu sax be, min ji hûn dîtin xelatek xweş bû. Wey te her hebê, sax be. Bi xatirê we. Ka werin cem we pirsekê ji we bikin. Ew merhebe ji we re. Û çawa ne? Ka ez pirsekê ji kê ji we bikim? Kî ji we jî hatiye? Ez ê ji wî jî bikim, bes hûn jî. Ey, ka were ez ê ji te. Ka tê? Pirsekê ji te bikim. Hey, em navê te nas bikin pêşî? Heyar, Heyar Silêman. Tamam, tu li xelkê vê derî ne. Ez xelka Hesekê. Ez ê pirseke ser Eyşe Şan ji te bikim. A mutrîbeyî ne? Eywa ya hunermenda distrênî. Tamam. Eyşe Şan li kîjan bajarî hatiye dinyayê? Ez bêm Kurdistanê. Li Bakurê Kurdistanê xwe. Bes kîjan bajar? Ez ê navê çara ji te re bêjim yekê Bêj kerem bike. Tamam. Kerem. Nisêbîn, Mêrdîn, Batman, Amed. Ev ya tê vê pirsê zanî ji kê bikim? Ji hunermend Ehmed Hemzo xizûrê min e bavî wî. Bavî wî. Ka em ji te pirsin ka tu çi dibêjî? Na em ji we dike, em ji we dipirsin. Banê hunermend Ehmed Hemzo kin ji te re. Na na em ê em ê pirsî ji we bikin ka hûn çi dibêjin? Tê ji me bike. Ez hatime cem we a. Ê çima hunermend? Ê? Ya ez ê ka tu ka tu dibê çi? Belkî tê a rast jî bêjî. Mişkîleyê me ez ne ji Tirkî im, ev ji Tirkî ye. Ez çi bakur e. Ayşe Şan ji ku derî ye? Xwedê ez nizanim kaka, ez nizanim. Ka min çar dane yekê ji xwe bine hûn şansê xwe wî. Ka tu dibê çi pêşî? Ji Batmanê? Tu dibê Batmanê. Tu dibê çi? Tu jî dibê Batman. Tu ya wê dibêjî. Ê? Vir de vir de. Rast bê zê xenatekê bidim ya rast bêjin zê xenatekê bidim. Stî'an û Sedîq çê nabe? Hunermend Ehmed Hemze Stî'an û Sedîq. Hunermend Ehmed Hemze. Tê bersiva te ka jêr bêje ber bera zû wer. Yala ez hem jê sual bikim. Na na ka wer wer jê nepirse wer. Çê nabe na. No min nehîna. Tu dê Batman e. Ê wala wilo yanî. Vir de vir de. Ê di îhtîmala bê ev ev. Ev û ev. He, di îhtîmala. Ez dua rakim dua bihêlim. He, di dua rak dua Tu dibê çi? Tu dibê Batman tu jî. Ez ê dua rakim. Derak. Tamam. Ez ê Batman û Amedê bihêlim. Tê bihêle. A, ev tenê her dikê dîz rakim. Ê xelas Batman. Xelas Batman. Batman. Ê, tu dibê Amedê. Vaya dê dibê Amedê. Tu? Ez ê Batman. Bi do tenê hiştin Batman û Amedê. Ez ê Batmanê. Tu dibê Amedê. A min derket. Ê? A min derket. Ya ya dê rast e. Aya. Dela. Ya wê rast e. Te bersiva rast ya wê wala zê xelatê bidim wê. Erê ew ne te ya dê navê te bixêr me navê te nas Sabah. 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 Navê ya dê ji xweş e. Tamam ez xelatê bidim te ya dê. Ka hunermendê me werê ka min ji hunermend jî pirsik kerem bik. Ev pîroz bêl te. Ka ber hunermendê me werê. Ka min re hunermend çi dibêjî? Merhaba ji te re. Tu çawa yî, tu baş î? Navê te bi xêr? Navê min î muzîkê Ehmed Hemzo yî. Ehmed Hemzo. Hesabê nasnamê Ehmed Îbrahîm Qasim. Te me pirsek ji wa kir. Kerem bike. Me got Eyşe Şan ji kîjan bajarî ye? Ya dê tenê bersiva rast got. Kam tu çi dibêjî? Nisêbîn, Mêrdîn, Batman, Amed. Kîjan ji va? Ne ji Mûşeya ji Wanê ye xez bi xwedê min şaş nekire şaş. Na. Ev her çarê ku min ser gotî jekî ji wa ye. Nisêbîn, Mêrdîn, Batman, Amed. Ya dê tenê bersiva rast got heta niha. Amed. Nebêjin. Amedê Amedê ez bê. Wallah nizam Ehşan ez ji ez ser dengê Meyrem Xan bandor bûmê min. Erê. Meyrem Xan te nas kir 27 kasetê min in. Erê. Hemzo ser. Ayme ser Eyşe Şan e. Eyşe Şan wallah ez dibêjim. Min navê çar bajar e ji te re gotin. Me got ez dîsa ji re vegerînim Nisêbîn, Mêrdîn, Batman, Amed. Min jê re got Amed yaxî. Te got Amed. Erê wallah min ji te re got. Erê ez te got Amed. Amed. Na na ew Ew xelas. Ew ew Amed xelas. Naguherê. Na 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 wallah Amed. Wa. Ez ji Yani tu şaşkê ne baş im. Dengê wê gelekî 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 muzîk. Gelekî muesser e ew Meyrem Xan. Meyrem Xan ji qimetê folklor e. Bes dengeke heniyet Feyrûza Kurdî wek dengê wê û dûr Mihemed Arifê Cizrawî. Muradê Kinê. Bijî ji te re. Tamam. Muradê Kinê 42 salê çû. Ez bersiva bersiva te ya rast e ji xwe. Ez ê xelatê bidim te jî. Sax sax. Tamam em kêfxweş bûn me hûn dîtin. Tamam destê we sax be saeta we xweş. Xatirê we bimîn di xweşiyê de. Ser çavê. Li vê derê em gera xwe ya di nava bajarê Hesekê de bi dawî dikin, em digihêjin dawiya xeleka xwe. Wekû me dîtî, mijara xeleka me li ser hunermenda nirxdar Eyşe Şan bû. Eyşe Şan di sala 1938 an de li bajarê Amedê hatiye dinê û di sala 1996 an de li bajarê Îzmîrê koça xwe ya dawî kiriye. Eyşe Şan ji wan kesan bû ku gotina pêşiyan ya ku dibêjê şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e tekez kiribû. Ji ber ku jiyaneke herî zehmet jiyana Eyşe Şanê bû. Hem li hember zordestiya dewleta Tirk a faşîst û hem jî li hember hişmendiya zilam a hişk ku li ser civakê serdest bû têkoşîneke bêhempa nîşan da. Eyşe Şan çiqasî ku em behsa wê bikin em ê mafê wê nedinê. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe, ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû bimînin bendî me, niha jî bi xatirê we.